Li çaremîn konferansa ku taybet e bi lêkolînên Kurdî li vê derê li Zanîngeha Kurdistan hejmarek ji lêkolerên ku ji welatên cuda yên cîhanê hatine û beşdar in, yek ji wan jî lêkolerek ku ji Çînê hatiye û lêkolînek li ser Rojavayê Kurdistanê kiriye. Ew jî ev xatûna hêja ku mêvana min e, Yoşan Huang. Yoşan tu gelekî bi xêr hatî, bi kurdî jî diaxive. Spas, gelek spas. Tu çawa fêrî zimanê kurdî bûyî berî ku em behsa lêkolîna te bikin? Tamam, ez berî sê salan li Parîsê fêrî kurdî bûm. Ez ji ber ku ez li ser Rojhilata Navîn dixwin, ji ber vê ez divê ez zemana Rojhilata Navîn dixwin. Vê ji ber wê ez fêrî kurdî ya erebî dibin. Aha, tu fêrî kurdî û erebî her dukan jî bûye. Ev sê sal tu fêr bûyî te got? Bele. Zimanê kurdî çawa ye? Zimanê kurdî gelek xweş e û ne gelek zehmet e ji ber ku rêziman kurdî gelek zelal e. Ez jî zimanê kurdî gelek hez dikim. Çiqas tu ma heta tu fêr bûyî? Sê sal. Ha, sê sala dirêj kir heta tu fêrî zimanê kurdî bûyî? Belê, lê çawa dibêjin ez li li sala yekin ez dikarim binivîsin û ez dikarim yanî rêziman dizanim lê piştî du sal piştî du sê sal ez dikarim biaxivin zêdetir biaxivim û zêdetir fehm dikin yanî. Gelek baş e yanî niha ne bes tu diaxivî tu dixwînî û dinivîsînî jî bi kurdî. Bijî. Tiştekî gelekî balkêş e bi rastî. Em bên ser lêkolîna te. Tamam. Te lêkolînek li ser jinan li Rojavayê Kurdistanê kiriye. Bele, bele, bele. Lêkolîna min li ser şoreşa jinan Rojavayê çêdikin. Ez ji ber ku ez femînîst im, Ez gelek gotar li ser Cîna Rojava xwend û piştî wî ez qerara didin cî bo vê lêkolîn çêdikin. Aha. Kengî te ev lêkolîn çêkir? Teqrîben sê sal û nîv. Aha. Berî sê sal û nîva te ev lêkolîn çêkir. Te seredana Rojavayê Kurdistanê kiriye? Bele, bele, bele. Berî du sal in ez li Rojava bûm. Tu çi qasî li wir ma? Gelekî may? Na, teqrîben sê meh li Rojava mayî. Sê meh. Bi warê ku te lêkolîn tê de kiriye li ser şoreşa jinan, di kîjan alî de? Meselen ez gelek Rêxistina Jinên Rojavayê serdem didin ji bo li ji ber ku niha gelek gotar li ser şer li ser şervanin jinên dipeyvin lê ne gelek li ser li jinên li normal û jinên Ji bo rêxistin û ji bo zanîngehê zanîngehê kar dikim. Ji ber wê ez ji bo vê ji bo cînên normal ji bo cînên Aha yanî ne ne di aliyê leşkerî de weke şervan lê di aliyê din yê civakê de jin di saziyê de Jin li malê te lêkolîna xwe li ser vê yekê kiriye. Rola wan çawa bûye? Rola jinan li Rojavayê Kurdistanê te çawa dît li gorî lêkolîna xwe? Ez dikarin dibêjin niha yanî rewşen rewşen jinên Rojavayê baştir ji berê lê Pirsgeh cî heye ji ber ku şer hene şer cî hene heta niha û cî niha li çawa bibêjin li fikrîna cînan gelek baştir cî berê lê li fikrîna mêr ne gelek guhdar ji ber vê cîn Lazim e gelek kar dide kar dikin jî bo vê. Baş e. Ew ew yasayên ku heye. Ew qanûnên ku hene yê rêveberiya xweser bo jinan tu çawa dibînî? Te lêkolîn li ser vê jî kiriye? Bele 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 ez difikirin ev qanûn gelek xweş e, gelek ji bo ji bo cînan ji bo azadînan cînan gelek xweş e û ev jî Çawa bibêjin niha yanî gelek qanûn hene heye lê ji bo praktîs hewce ye zêdetir zêdetir efo dide. Belê. Piştî ku te seredana Rojavayê Kurdistanê kir, te jin dîtin li wê derê. Niha tu biçî welatê xwe li ser jinan li Rojavayê Kurdistanê çi peyvek heye tu bêjî? Yanî Tu çawa wesfa wan dike? Bo bo miletê xwe bo çîniyan çawa tu qala jinên Rojavayê Kurdistanê bikî? Tu dizanî li Çînê ne kes ne gelek dizanin yanî ji bo Rojava ne gelek dizanin. Niha ez gelek ji bo Rojava ji bo cînên Rojava gotar dinivîsin û gelek presentation didin. Ji ber vê zêdetir mirov li Çînî dizanin çi li Rojava çê dibe û lê Ez difikirim hewce ku zêdetir Çînî ji bo Rojava dizanin, ji bo Rojava belkî niha piştî li piştî Esad belkî zêdetir Çînî diçûn Rojava, diçûn Rojava ev xweştir yanî. Çima çima tu dibînî pêwîst e ku Çînî zêdetir li ser jinan nas bikin li Rojava? Ji ber ku em li şoreşa Rojava ne bi tenê ji bo mirov Rojava ev ji bo cîhan ne jî yanî em çawa bibêjin yanî divê em dizanin yanî li rewşe li li Rojava û li Kurdistanê dizanin û Cî li çawa bibêjin li tecrûbet tecrûbet li cîna li li cîhekî din dizanin û em dikarin ciyan xweştir çê dikin li hemû dinya çê dikin. Eger ez bêjim te bi gotinekê bi peyvekê Pesnê Kurdên Rojava bide yan jî pênaseyekê, tarîfekê bi wan bike, tê bêjî çi? Dubare? Eger yanî ez wê bipirsim bo jinên Rojavayê Kurdistanê bi gotinekê qala wan bike, tarîfa wan bike, çi gotine li cem te? Tu çi ji ser wan dibêjî? Jinên çawa in? Jinan gelek cîhetî yên û gelek yanî gelek kar dikin ji bo azadiya wan û jinan gelek mucîtehîd in. Belê. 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 Gelekî kedkar in. Belê, kedkar in, belê. Belê. Tê lêkolînên zêdetir jî bike li ser beşên din yên civakê li Kurdistanê. Belê. Te ti lêkolîn niha ber destê te hene? Lêkolînên din ku tu bikî? A, ez jî ez jî li ser belkî li ser cî li cava lê ne bi tenê li ser cîn li ser belkî li Çi ez çawa bibêjin li ez. Tu dikarî bi zimanekî din bibêjî eger bi kurdî bo te nayê. Education çi ye? Aha, li ser perwerdeyê, li ser xwendinê. Xwendinê Kurdistanê Rojavayê ez cî li ser perwerdeyê çê dikin. Ji ber ku niha yanî piştî Esad û li Rojavayê gelek perwerdeyên nû yê. Çê dikin li ser xwendina kurdî ye û li ser jineolojî ev gelek tiştî gelek nû ye li Rojava li Kurdistanê. Ez li ser vê çê dikim. Pirsa min ya dawî dûr ji jinên Rojava û ji lêkolînên te. Dema tu li Rojavayê Kurdistanê bûyî te xwarinê kurdewarî xwarin xwarin? Bele bele gelek xwar. Tu ji xwarinê kurdî hez dikî? Bele bele gelek hez dikim. Çi xwarineke ku gelekî te jê hez kiriye? Çi Ez navê wan ji bîr kir yanî. Min got eger navê wan bê bîra te îro îro ez te bikim mêvan li ser wê xwarinê. Tamam. Çi navê navê çi ye? Na ji ber kir li hemû ji ber kir. Çi ye li li barix barix Li goşt barix bi li lebin bi lebin. Lebin. Bi mast. Mast bele. Ha şekiriyê. Şekiriyê bele. Xwarineke. Ez ji şekiriyê gelek xwaz dikim. Xwarineke pir xweş e. Bi taybetî xelkê Şam û Heleb. Bele. Pê navdar in li Rojavayê Kurdistanê jî jinê me. Baş çêdikin. Xwarineke xweş te hilbijartiye. Mêvana min bî li ser wê xwarinê îro. Em biçin Şakiriyê bixwin li Hewlêrê. Tamam, spas. Gelekî spas bo te. Ez kêfxweş bûm bi dîtina te û bi vê hevdîtinê. Spas, spas. Gelekî spas. Spas.